Dem baş temaşevan, bîner, guhdarên Rojava TV. Em dîsa hatin xelekeke xwe ya nû ji bernama xwe ya dîroka me. Niha xeleka 24ê. Dîsa li ser dewleta Rewadiya. Xeleka me ya 23 têra me nekir, lewra vêca me xeleka 24ê jî kire ser dewleta Rewadî. Em gihabûna Merzeban dema ku rikin dewlê xomandarê bajarê Rey yan îyaleta Rey ji dewleta Ebasî Merzeban girtibû û avête zindana Sîmormê de. Me gotibû Sîmor dikeve biniya Isfahanê de. Xeleka birûyî de me behs kiribû. Û hingî jî me got me got rikin dewlê îşkenceya wilo zor li Seler Merzeban nekir. Û taybet pêşxanekî wîna yanî tebaxeke wî danî ber destê wîna çi manê ji ber ku Seler Merzeban greva berçîbûnê pêk anîbû. Xuya dike ji rewşa xwarinê yan bêewletiyê grev pêk anî. Ew greva yîna yanî idrab ne ya mirinê bû tiştê sivik av û tiştê sivik dixwarin lê wekî Tirkê xwarin û tişta jêr dihat nedixwar. Lewra vêca rikin dewlê jê re pêşxanek yanî tebaxek taybet danî ber destê wî ne. Merzeban têkilî wî pêşxanî ve pêşxanî ve kirin û weke hecêkirin jî ketin neqaba we de. Heta giha astekê pê re pîlan danî ku ew rê lê veke û zindanê derkevî. Lê mixabin ê pêşxan jî xuya dike weke kurancî me gotî gotin ji devî difilitîn. Bê hemdî xweş kere kir ji henoka dora xwe re wala ez ê merzeban zindanê berdim. Agahî giha serokê kelhê berpirsê kelhê kelha Sîmormê. Yê ku berpirsyarê zindanê jî. Navî Şêr Esfar e. Wextê Şêr Esfar bihîst çi kir? Rewş hate guhartin ne li xêra merzeban. Ji alîkî ve ew pêşxan ê xwarinê dipêjê girt û ji serê kelhê de avêt û kuşt. Û ji eynî wilo jî vêca rewşek dijwar li ser merzeban pêk anî. Di aliyê xwarinê, di aliyê qeydê, di aliyê tevgerê, di aliyê her tiştî de. Niha diya merzeban xwera swê, xwera swê. Wê planekê li dar xê, wê hewldana xwe kê dibê ku kurê xwe zindanê berdê. Yek hebû digotinê kurê dabanî ibn dabanî belkî erebî de yek hatî nivîsandin kurê dabanî carê di zindana Sîmormê de bû. Zindan qenc nas dikir. Li deverekê de derfetekî de jê revî bû. Xoraswê diya Merzeban xwe gihandiye de anî cem xwe gozê tu çi bixwazî pirazê bidime te û Merzeban zindanê berde. Wekî Tirkê jî yekî dî jî hebûna wî Soban bû. Soban jî bi kurê dabanî re girt, kirê kir yanî. Yanî ew jî terxan kir ji wê çalakiyê re, ji wê pîlansaziyê re. Kurê daban û sopan çi kirin? Xwe kirin bazirgan. Cilê bazirganan li xwe kirin. Û çûne dora kelhê û em em dixwazin em şêr esfar bibînin. Werhasil dema ku çûn şêr esfar dîtin gotine şêr esfar got deynê me li merzeban hene. Bazirganiya me, ticareta me biriye û nedaye me em niha hatin dawa heqê xwe lê dikin. Û ser de çi jî kirin bi neqencî bi xirabî behsa merzeban kirin. Kirine diz, kirine pîs, kirine hîlevan, kirine yani tişta heye reş kirin ser pêkanîn. Deqana çi? Deqana baweriyê ji şêr esfar bistînin. Yani bi rastî ev bazirgan in û hatina hec vîna nakin û hatina dawa pirî xwe lê dikin. Û çi kirin û xelat û diyarî jî dane şêr esfer. Û gelek jî danê de dibera. Heta qayîl kirin. Û pêre derbasî cem merzeban bûn. Wextê ku derbasî cem merzeban bûn, merzeban wan nas nakî. Ewa ev plan ha pêk aniye. Wextê gotine merzeban ka deynê me û halo halo merzeban digot wan nas nakim. Deynê wan min xwe mandalet kir. Çavek danê de gotine xwe kerka. Rabû ji watê gihişt û xwe ker kir. Îda eva her du kesa diçûn û dihatin xwe digihana merzeban û di bera me got gelek diyarî û xelat jî dana Şêr Esfar. Xulamekî xoreswê jî hebû, deylemî bû, muzîkjen bû. Ew jî tevlî kurê dabanî û sopan bûn. Ji bo xatê wî zindanê derêxin. Me got bawerî Şêr Esfasan heta îde illeh diçûne cem Seler Merzeban. Ciwanekî dê jî hebû cilê deylemiya lê bû Kurdê me deylemî ne ew jî eşîreka mezin e. Cilê deylemiya lê bûn. Bi zanebûn çi kir? Amûre û tişt anîn û qeyda merzeban vekir. Carekê di civatê de şêr esfar li cem merzeman bû, nêzîkî wî nabû. Ji xwe xeleka bûrî de me got, me got her în rikin dewrê dihat serdana merzeban. Lê xwe rehet kir ser rewşa wî ne û taybet li qeyda dimêze. Şêr Esfar carekê li cem merzeban rûniştibû. Merzeban gotî de got tu me berdî tu çi bixwazî ez ê dime te. Çi dibêjî? Ewîna got got malê dî ne eyb dê min ez xiniziyê îxanetê li rikin dewlê nakim û te naberdim. Soban jî li civata wa bû yê xwe kirî bazirgan. Soban xwe avêta şêr esfar. Da erdê û bi xencera kete ser zikê wî neda. Heta ew kuşt. Û çi jî kirin mana ew ciwanê dêlemî, ew ciwanê muzîkjan yê xulamê Xoriswê û kurê Dabanî û Soban bûne çarpêncek. Merzeban jî biwara çi kirin? Êrîş jî nobedara kirin û şerê wa kir. Û yê girtin kuştin û yê revî revîn û dergehê zindanê kelhê vekirin û revîn xwe ji zindanê xilas kir. Ev 342. Koçî bû. Tecarib li Umam jî behs dike û pirtûka El Kamil ya Ebil Esîr beşê nihê jî kûrayî behsa wê dike. Piştre 345 piştî vegera malê çû ser dilovaniya xwedayê xwe. Niha vêca malbata wî wê rêveberiya dewleta rewadî bike. Dema ku ew zindanê de bû, piştî girtina wî na, girtina Sermerzeban, serleşkerê wî cestanê şermezin û Eliyê Fadil û Şeher Feyrûz xwe li bavê wî girtibûn. Navê bavî Mamlan bû. Mamlanê misafir. Bi hezar leşkerî. Ev qonaxa dî piştî Selem Merzeban dest pê dike. Bi hezar leşkerî xwe lê girtibûn li Azerbaycanê. Û berê xwe dana bajarê Erdebîlê, xeleka çû jî me Erdebîl ji we re nîşan kir. Û bavê Mamlan kirina xomanê dewleta Rewadî. Erdebîl xeleka çû jî me şanî we kir. Bingeha me her her nexşê me ye û her bajarê Tebrîzê ye. Û Erdebîl hingî jî me gotewa dikeve Rohilatê dewleta Rewadî de. Wa wa mamlan kira xomandarê dewletê. Xuyaya ku mamlan bavê Selem Merzeban ne bi siyaseta wî ya qey stemkarî li milet kir. Kurê wî Wehsozan menavî nav padîşaha de gotibû kurê wî Wehsozan ne qayîl bû vî şêwê wî ne çima stemkariyê dike zanîbû ku milet wê dijê rabê rabû çi kir Wehsozan ji cem wî bar kir û çû keleha Tarimê. Keleha Tarimê. Keleha Tarim jî di dewleta me ya Rewadî de ye, dikeve aliyê Bakur de. Tarim. Car bi Şehmîran. Tarim can ji Şehmîran Bakurî Tebrîzê ye. Rastî li Zincanê li devera Zincanê dîsa ew jî nêzîkî Tarimê ye. Milet dijî mamilan rabû. Mamilan nikarîbû milet Şîreta kurê xwe pêk neanî wa sozan. Milet dijî rabû ew î nikarîbû milet çû çi xwe li wehsozanê kurê xwe girt. Lê qey têkiliyê siyasî wilo nemixabin. Ev guhartina haya bo çê wî ya ne bi dilê wehsozan û bavî ev xerabî bera milet re kirî û milet dijî wî sekinî sekinî xuya dike wehsozan ji bo xatirê milet jî qayîl bike. Nikarê qedrê bavê xwe qey bigirê. Siyaseta mekruh û mixabin bavê xwe girt kira zindanê de. Li devera Secistanê. Û ma zindanê de heta mamilan mir. Niha Wahsozan birayê Seler Merzebana. Xwe bi Seler Merzeban xê dilê milet da. Çi kir? Mohr û hinek nîşaneyê Merzeban ji waliya herêman re rêkirin. Ji bo ku qîma xwe pê bin bê xomandara bê hakimê wana. Lê wan qîma xwe neanî. Wa red kir. Çima red kirin? Ji ber ku dengê. Merzeban bi xwe jî kiribûn. Yanî qewîtî kiribû ku xumandarî hikim piştî wî nara ne ji we sozan û haneka dî re bê. Ji kurê wî re bê. Sê çar kurî hebin û bi dorê destpêkê ji cestan re bê, piştî cestan ji Îbrahîm re bê û piştî Îbrahîm ji Nasir re bê û piştî Nasir nûkanê ji birayî wî Wehzûzan re bê. Milet dergê merzeban vî rengî kiribû, qewîtiya xwe kiribû. Kî pişt wî bibê rêveberê dewleta rewadî. Wehzûzan hatiya dixwaze ji xwe re bistênê û qewîtî nesewîne qewîtî ser zarokê xwe kiriya. Di qewîtiyê de destan wê yekemîn bê rêveberê dewletê. Û rastî û cestan milet ew qîma xwe bi cestan anî û cestan bû rêveberê dewletê. Amê hîna çiqal xwest bi kotek bibêjî lê karîbû ji amê xwe bistênî. Ew desthilatdarî ew rêveberî ji amê xwe wehsozan stand. Niha me got sê bira hene. Cestan heye, Îbrahîm heye û Nasir heye. Û amê we Wehzûzan heye. Wehzûzan wê çikê? Heta jê werê gelaciyê xê niqaba birazî xwe de. Niqaba her sê kure de. Mixabin gelek cara bi ser ket jî. Çima ne Nasir dijî birayê xwe rabû Erdebîl stand. Se wextê ku Nasir jî Erdebîl jî stand dîsa ameyî xwe ji geracî bike niqaba leşkerî wî niqaba wî nada. Xwe ji ku leşkerî wî dijî wî rabin. Û dijî wîna têkilî bi cestan re girêdan. Dijî Nasir destan re girêdan. Û pêre li hev jî hat. Lê leşkerê Nasir biya Wehzûzan amê Nasir nekirin û û dijî kê rabûn û dijî Wehzûzan rabûn. Dîsa di wê qonaxê de jî her du ji amê xwe re rêkir. Cestan jî û Nasir jî. Rêkirin ji bo xetê levhatinekê pêk werê. Û serdana wî jî kirin. Lê mixabin Wahsozan her du û ciyawana li tarmê girtin kirina zindanê de. Nakokê malbatî. Wehsozan amê waya. Şerikî bi berdê hevdû ser dikevê Cestan û Nasir pevketin. Nasir Erdebîl stand bajarekî herî mezin hala Edbeîn hala Azerbaycanê stand. Wekî Tirkê gelacî kire neqaba leşkerê wî û neqaba wî de wilo jî biraziya bi ciya xwe ve xwestin ku am qayîl kirin vê gelacî rawestên û çûne cem serdanayî kirin. Ewî çi kir? Yanî wahsozan her du ciya wa avêtin zindanê de. Birayê we kî maya? Ji xeyna Nasir û ji xeyna Cestan Brahîm maya. Brahîm li ku Li devera Ermînya. Devera Ermînya. Ji ev der devera Azerbaycanê ya. Li vir dayîne Îran. Yanî li vê navê. Yanî Tebrîz û dewleta Rewadî li vê navê ya. Ji ber çima ev nextjîvana, belkî we nextjîvan bihîst bê, Nagornî Karabax. Ev Kurdistana Sora, ev ji dîrokê, ev Nagornî Karabax e. Ev ha Ermînya ye, ev Azerbaycana, ve Azerbaycana, Azerbaycana. Brahîm me gotibû beşek ji Ermînya jî destê dewleta Rewadî de bû. Brahîm niha wê ji Ermênya êrîşî kurê Wahsozan kê. Wê şer kê bi artêşa amê xwe re Wahsozan. Ji ber ku her du birayê wî û ciya wî li cem wî girtîne li Tarimê. Û serleşkerê Wahsozan kiya Smaîla kurê wî naya. Brahîm êrîşî deverê kir. Wextê ku Brahîm dihat êrîşat kir ka heta vê radeyê temaşevanên hêja guhdarên birêz. Wextê ku Brahîm hat dixwest welat rizgar kê yan dixwest her du birayê xwe û ciya xwe rizgar bike ji destê amê xwe wahzozan belkî ev jî xaleke xemgînî em em werin çima ev tişt di siyasetê de mixabin heye na malbata de malbat wilo tîne serê hevdû hemû mileta de wilo heye miletê me kurd jî cana jê ne cida ya navî de çê dibê wahzozan çi kir wextê ku Ibrahîm hat Her du birayê wî û ciya wî ne di zindanê de kuştin. Tola xwe la ser êrîşê. Yani dewleta rewadî piştî merzeban di qonaxna zehmet re direbas û bî rengê henê. Qonaxna nehevdûgirtî rêveberê wê û desthilatdarê wê Kurd. Ji nakokiyê malbatî mixabin. Dewlet parçe bûwa. Erdebîl derekê, Secistan derekê, ji Ermînya beşê Ermînya derekê, Zincanê li derekê, yanî mixabin parçebûn ketiye nav de. Tarimê li derekê, neqeba Wahsozan û her sê birazî wî nade. Û sedemê vê yekî gor welê ahînder kî ye Wahsozan e. Yani Merzevan qewîtî kiribû ku Cestan bê, nûka Brahîm bê, nûka Nasir bê. Piştî wî ne, piştî mirina wî ne. Nûka amewa Wahsozan werê. Merzevan qewîtî kiribû. Lê Wahsozan qewîtî pêk nanî xwest bi kotekî û bi şera wê mêjî desthilatdarî wê rêveberiyê bistênê. Lewra jî heta ku dewlet jî qels bû û zeîf jî bû û dua qonaxa re derbas bû. Û heta her du mêrxazî û ciyawa di zindanê xwe de kuştin. Cistan û Nasir. Kê wilo kir? Wah Sozan yê amê wa kurê Mamilan. Wah Sozanê Mamilan. Birayê Merzevanê Mamilan. 349 koçî Wahsuzan û şerê Brahîm kir. Û karîbû go deverna jê bistênê deverê weka wermê jî weka ormiya jê bêjin û meraxî. Lê Brahîm bi artêşeka bi artêşekê karîbû ji dêla wan Erdebîlê jê bistênê. Û karîbû di Erdebîlê de artêşa Wahsozan bişkênê û wî bi xwe jî tê de bişkênê. Û Azerbaycan jê xilas kir, jê rizgar kir. Çarnûsa Wahsozan wê çi bê? Piştî ew dever jê hat nasandin. Revî xwe li kû girt? Xwe li Deylemiya girt. Xwe li Deylemê girt. Xwe li wa girt. Li bayê Deylemê jî hat. Got rêveberî û hêza rewadiya kêmkê bişkênî. Hêza Brahîm bişkênî. Çi kirin Deylemiya li Dêlimê, Deylemê artêşek pê re ava kirin û arî wehsozan kirin. û êrîşî bajarê Tarmê kirin, keleha Tarmê kirin. Û karîbûn Tarmê bistên. Û ji xwe xwe tê gostan û kat şikestina Brahîm tê de bû. Rikni dewleyê boyî mezinê reyê ku carê dijminê bavê wî nabû gor bûyera ez texmîn dikim ku ew naya. Brahîm xwe li wî girt. Xwe rikin dewlê girt. Çima nê? Ew jî li reyê ye. Bajarê reyê ye. Û rikin dewlê ji reyê jî artêşek pê re ava kir û êrîşî Deylemiyan kir. Û şerek pêk hat. Û karîbûn wa bişkên û devera bistên û devera ba Azerbaycanê de herin. Yani xaka rewadiya rizgar bikin. Lê her hûn karî pişta xwe va tişta va kesa girê bidê nexasim siyaseta û nexasim desthilatdariya û nexasim ne Kurd e jî. Yani ça nava hezozan Kurd û malbata vê yekê dikê na dikin dewlê geroyê dilsoz bê bi Brahîm re bi vê yekê re û ji dêla dikin dewrê wezîrê wî ne Ebû Fadl Amîd bi Brahîm re bû û Azerbaycan vegerand bû. Vegerand bû. Vegerand bû ya kê bû ya Brahîm bû ya Rewadiya bû. Li Rewadiya vegera li Brahîm vegera. 420 koçî Ser hale de di wê gengeşê de di wî şerî de gezan yan xezan ew jî xwe dikine bavkeyên Selcuqiya yê Tirkmaniya. Êrîşî Azerbaycanê kirin. Qonaxeke du ev ne dema Brahîm de. Ev piştî Brahîm çû ev wahsezanê di duê hatî. Di dema wahsezanê di duê de êrîş kirin û ji ber ku em zanin ku ev êlê henê bi êrîşa û bi şera hatine û ne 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 du bajarin êrîşî hat ser sînora re navdin ne ev êrî ev ev êlin êrîşkarin hatine taybet talankirinê pêk tênin wêrankirinê pêk tênin lewra vêce ew yek anîne serê Azerbaycanê. Yanî çiqas wehzozanê duêmîn siyaseta nerm bi ware meşa û çiqa war û nişt û çiqa gotûbêjî kirin lê mixabin yek şêwê wîna bi ser neket û hemû bê sûde derket û nikarîbû wê talankirinê rawestênê. Ev kengî bû ev 420 koçî bû yani dor em karin bêjin 1020 1003 zayînê. Dibê ji dawî neqeba di dor 600 saliya canan dibê ji ber ku sala Misilmantiya heyvî ji ya zayînê deh roja kêmtir e carna zêde dibê 600 zêde dibê. Dibê ku vêje em 600 bêtir berdine ser 420 bibê 1045 hekê zayînê li wê navê. 429 koçî dîsa xeza êrîşî vê carê Meraxê kir. Bajarê Meraxê hemû jî min were nexiş Min diyar kirina Meraxê dikeve ku da. Êrîş kirin û dîsa komkujî weke mesela Azerbaycanê ayîna serê wan e. Ebû Heyca yê Hezbaniyê Rewadî eşîrê Kurda kom kirin dijî va talankera. Kom kirin. Û berpirsyarê Rewadî hingî kî bû serokê wa? Me di nav seroka de navê gotiya û niha jî me gotiya wehza wehzozanê di duwemîn bû. Ne ew wehzozanê ku birazî xwe diqulibit ne wehzozanê duwemîn bû. Ebû Heyca bi eşîrê Kurdî berxwedanek dijî va êrîşê Xezan yan Geza wekî bîne Ogozî yani Ogozî. Pêk anî û mademkî bibûne yek, eşîrê Kurd bûne yek û rewadî bûne yek, em zan hêza wa jî xurt bê, lewra vê jî ew êrîş gandin û ew xez tertûbela kirin. Her yekî bi derekê de rivîn. Ev bûyereke me got 429 koçiya. Ve nîzîka 1050 zayînî li wê navê. 434 ya ew jî koçî Wehzozan pîlanek Ka helwesta mirovayî tê gihiştin jê çi ye? Pîlanek dijî mezin û girgirekê xeza pêkanî 446ê koçî na 434ê koçî li Tebrîzê li paytextî li paytextî çi kir? Belkî nerîneka û helwesteka wî ser vê hebe bi navê vexwendinekî azîmetekî Girgirekê Xeziya yê Geziya yê Ogoza kom kirin. Yani xwarineke ezîmekî ji ware çêkî. Lê carna jê dîrokê de ev tiştê ha dubare dibin. Em Mihemed Elî Baş û Memalîk el Misrê tênê bîra me. Komkujiya Kelhê Mezbehet el Qel'a tênê bîra me. Ewî jî ev kom kirin û ser xwarinê de piraniya wa em karin bijin heke ne tev piraniya wa kuştin. Wextê ku yani bû çi jî bû sedemek. Niha me gotibû Xeziya êrîşî Meraqê kir, Xeziya êrîşî Azerbaycanê kir, Xeziya êrîşî Dewleta Rewadît kirin. Wextê ku ev komkujî Wehsozan anî serê wa li Tebrîzê girgirekê wa girtin, tirs kete dilê wa dî de jî û pişta wa jî nema û piraniya wa ji Azerbaycanê û ji deverê revîn. Ev bûyerek 434ê koçî. Sultan Toğrul heye, Toğrul heye. Bavikekî niha Osmaniya ye xwe gelekî pê mezin dikin. 446ê koçî ewî şoxte xwedê ku hatin dever gelek dagir kiribûn. Esfahanê min nexşê Esfahanê şanî we kiriya. Esfahanê dikeve binya Îranê de. Beşê aliyê xwar ji Esfahanê berê xwe da Azerbaycanê. Li hengê ku niha li Azerbaycanê tê xuya kirin û herêma me ya Rewadiya û Tebrîzê û Azerbaycanê ku niha me tê zan kiya Wahsozanê duwemîn a yê Rewadiyê Hezbaniya. Lê vê di dema Toxrol de kurêyî bû. Kurî Mensûr bû. Mensûr Wahsozanê Rewadî. Xuya dike hêzayî gelek mezin bûya Tuğrul. Mansur ji çi sedema bê yê got bi bîzê karê ji xwe re binirxînê pêşwazî lê kir. Pêşwazî û şerî nekir. Şerî nekir. Şerî nekir û çi jî Azerbaycan radestî wî kir. Yanî bû peywir jê re. Yanî tebiîyet jê re ragihan. Ev kê wilo kir? Mansûr Wahsozanê duyemîn ê Rewadiyê Hezbanî. 505ê koçî. Ev ê ji bê 1100 û tiştek. Qonaxek dî ji ber ku dewleta Rewadî me heta 1200î. Ev 1100 û tiştek. Me got dewlet piştî nakokî neqeba malbatê de parçe parçe bû, qels bû, zixî bû. Di nava de serkirdena mêrxas, zana derket, nava de hineka xindiz derketin. Vî rengê henê lewra vêce dewlet ne hevdû girtî bû dewleta revatî. Ne digirt. Niha alî Azerbaycanê ji destê wa çû. Mansur Azerbaycan radestî Tuğrul kir. Niha piştî Tuğrul wana Muhammed Melek Şah hatiye. 505 koçî Mîr Ehmedêl Ehmedêl yê Rewadî arî wî kir. Arî Muhammed Melek Şah kir. Ji xwe di wê çaxê de ew jî bûbûne misilman. Ev Geziya, Selcuqiya, Tirkmaniya bûbûne misilman. Ev vî rayê ha jî hinekî gihandin niqaba wa de çêkir niqaba wa û dewleta me ya rewadî de. Ji ber ew jî misilman bû, ew jî misilman bûn. Çima ez vê dibêjim? Ji ber Romî, Roman wî çaxî hatin. Şerê deverê kirin û em zanin ku Roman ji ku hatine Kurdistanê kirin. Em zanin ku devera Efrînê Rojavayê Kurdistanê re ya ku misasê dûr ve hatin. Dûr ve hatin. Lê Mîr Ehmedê Arî Mihemed Melek Şah kir dijî wa Romanya. Û li ku de li Rojavayê Kurdistanê li Sûrî Tebrîz li ku derê, Erdebîl ku derê, dewleta Rewadî li ku derê, artêşa Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bû. Yani xuya dike bingehek jêr hebû heta ku li vir peyda bû. Û şerê Romanya kir heta ku xilas bû û vekeşa û hata dîsa deverê xwe ji Sûriyê hate devera dîsa Tebrîzê û devera Rewadî û beşê Azerbaycanê. Nema got Azerbaycan ma ji Rewadiya re lê peywerîkeka Taxtakîn ji Taxtakîn wara hebû. Toğrul wara hebû. Lê mabû destê Kurda da Azerbaycan. Yani em nîşana ku Azerbaycan destê Kurda de beriya Tirk werin. Lê mixabin habûna Azerî û zimanê Azerî dikine Tirk û hemû Tirksîzmê ev bandora kiriya. Şixwa em vê xalibin xalek jî hate bîram. Wekîl Mistafayev pirtûkek çêkiriye navêna Qafqasiya Kurdistanî. Qafqasiya Kurdistanî. Yani devera Qafqasê, Azerbaycanê, ew deverê û Nagorno Karabağ û Kurdistana Sor û û deverin ji Georgia û deverin ji Ermeniya yani bi Kurdistanê vebûn. Ew jî Kurdistan e. Ji dervî sînorê ku niha em behs dikin. Sînorê ku nexşê ku me ser niha em peya dikin. Wê jî dike Qafqasiya Kurdistanî û pirtûk ser heye. Nîşana Azerbaycan Kurdistanî ye. Ji ber destê Kurda de bû, destê Rewadiya de bû, beriya ku Ogoz û Gez û Tirkuman û Selçûqî û ewna werin. Û beriya ev Azeriyê niha jî werin. Destê Kurda de bû. Heta vê dîrokê heta heta 1200 jî fermî û ji xwe piştî wê jî niha em ê xwedasken behsa dewletna xwe ya dî jî bikin. Dewletna me ya dî jî wa der ava bûna. Hêza me ya Kurdî, mêşê me Kurdî wa de jî hene. Me got Mîr Mihemed Êl Alî Mihemed Melek Şah kir li Rojavayê Kurdistanê dijî Romanya. 510 koçî Ehmedêl di civata Taxtekîn de bû. Ev jî bûyerek tê bîra me xwedê got. Ebu Muslim Xorasanî civara civata Ebu, Ebu Cafer Mansur de bû. Wextê ku Ebu Cafer Mansur Ebu Muslim Xorasanî civata xwe de kuşt. Ev niha jî Mîr Ehmedêl dê Rewadî Ezbanî di civata Taxtekîn de bû. Taxtekîn me got min babê Selcuqiyana. Di civatê de ka pîlanek û pîlaneke qerêj bû çi bû jê re pêk anîbûn qena Ehmedê bikin xefkê de. Yekî hat pelek desta de bû û xwe digiriyand. Xwe digiriyand, xwe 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 zîst kir, xwe jart xwe feqîr dikir û ber Mîr Ehmedê li hat. Ehmedê jî lê lê pê şewitî bakirî got çi bela te ya çi haya. Wextê çû pêre ştexilî ew yê raşte xencerekî û li ser dilê Mîr Ehmedê xist. Di civata Textekînê mezinê Osmaniya de yê Selcuqiya û Tirkmeniya de xencerê lê xist. Yekî dî jî hat piştî re. Û bi vî rengî sêçareke hat Mîr Ehmedê da ber xencera. Heta bi vî rengî di civata xwe de pakrewan ket û kuşt û kesê ku pê re jî civatê de jî ew jî hemû çik kuştin. Piştî Mîr Ehmedêl Ak Senker Ehmedêl kurê wî nehat bû serokê dewleta Rewadiya. Miraxê taybet bajarê Miraxê nema got dewlet hinkê hevgirtina êna seqet bûbû bûbû parçe parçe li Miraxê. Û piştî wî Ak Senkerê Senger yanî qela Sengerê duwêmîn hat. Xala balkêş dema Mexol hatin 612 koçî yanî dor 1200 zayînî di wê demê de Xomandara Kurdî, Xomandara Dewleta Rewadî, Rewadî yeka jin bû. Navê ne Men Hewadada bû. Men kurmancî yanî ez e. Ene yanî ez. Men Hewadada, Xordada tê darişkirin peyv. Xordada xwe navê xwe diş Xordad hatiye. Men Xordada. Bêje çi em şîrove bikin yanî wataya ez bêbikî Weke bêje ez kolê Xwedê me. Min Xweda dada, Xwedar dada bû. 600 û ejdehê di dema Mexoliya de. Mîrîtiya dewleta Rewadî kir. Lê mixabin demayê de gelek komkujî pêk hatin û Ew mîr Xweda da ji komkujiya revî û em karin bêjin di wê di wê di wê qonaxê de hezar û me got du sedî yanî şeş zeynê 610 koçî dewleta Rewadî bi dawî tê namînê. Piştî nêzîka 355 sala ma ev dewleta. Dewletek netewî kurdî bi kesayet, bi şêwaz, bi bawerî, bi netew, bi xebat. Ji xwe wextê ku em bikevine şehristaniya wê de û çaksaziya wê de û lê xwedî derketina wê çandê de ev jî pirtûk nedî jê re dibin. Manekî aliyê bûyere de û hebûnayê de Em axivî me anî ser zimên. Û me got jî ev rewadiha eşîreke me ya hezbaniya navdar e û heta îro rewadiyan e. Bajarê Dwînê li başûr jî heye û li devera me ya Tebrîzê jî, devera Rewadî jî heye. Û em zanin ku Selahedîn Eyûbî ji xwe me di axaftina xwe de got belkî xeleka beriya vê bû. Selahedîn Eyûbî jî me got ji vê eşîra me ya Rewadî ya. Û rewad yanî di kurdî de revend rewend revend ev jê der dibêjin. Em ne cem xwe şîrove dikim. Dibêj bê watî hatiye rewend yan rawend in jê rabûye û rewad yan ravend. Ravend yanî weke bêjê yanî penaber, koçber. Lê ev xwe min xwe li yekî digirê navê min dibê revend. Lac. Lac. Navê vê eşîrê ji wê watê hatiye û ev xwe hezbanî ne. Bavikê rawadiya ji eşîra me ya hezbaniya. Hêjan û vî vê tebabê bi vî qasî ji zanista me ya dîrokî li ser dewleta me ya rewadî ya ji 844 zayînê heta 1100 mey me di xelek ji we re tomar kirin. Xeleka 23 xeleka 24. Heta dîroka dewleteke me ya Kurdî temaşevan, guhdarên Rojava TV hûn bimên xêr û xweşiyê de.